Gelo kî dikare bêje qet berîvanek neketiye nava jiyana min. Helbet wê piraniya mêran bibêjin erê berîvanek kete nav jiyana min û min ji berîvanê hez kir. Ew jî li ber berîvanê rûniştibû gelek ji berîvanê hez dikir. Lê berîvanê deng dernedixist. Digot berîvan peyvek bêje, hema peyvek, hema gotinek, hema bigirî, hema bêje oy, hema bêje ax, tenê peyvek. Lê deng ji berîvanê dernediket. Berîvan di şokê de bû, ziman lal bûbû, têkiliya di nav malbatê de, neyartiya di navbera eşîra mêrê wê û eşîra birayên wê de zor dida wê nedikarî hilgire. û ziman nedigeriya, bi ser de jî nexweş bû berîvan. Nedikarî peyvekî bibêje, ne tiştekî din. Lê ji dil tevî hemû hest û kîteyan, tevî hemû laşê xwe ji şivanî hez dikir. Bes nedikarî gotinekî bibêje. Şivanî jî bi vî awayî gelek ji berîvanê hez dikir. Loma jî dixwest tenê peyvek bêje. Belkî peyvek bêje dinya biguhere, jiyana wan biguhere, ew baş bibin, êşa wan baş bibe, ew peyvek ji bo wan bibe derman, lê peyvekî jî ji devê berîvanê dernediket. Gelek rewşek zehmet bû. Gelek zehmet bû. Lê ev sehneya berîvanê û şivanî gelekî bandor li min kiribû, min gelek jê hez kiribû. Em qala çirkin, em qala fîlmên sürû yê Yılmaz Güney dikin. Bi kurdiya xwe kerî em dikarin bêjin jê re. Tam 45 sal berê rojek wekî îro, çardehê gela wê jê 1979 fîlmî li Festîvala Locarnoyê çar xelat girtin. Îro jî tam 45 sal salvegera vê serketina vî fîlmî ye. Fîlmekî Kurdî ye, lê helbet li ser navê Kurdan neçû festîvalê ji ber ku wê çaxê jî anha jî statûyekî Kurdan tune ye. Wê çaxê jî anha jî gelekî hindik fîlm ji Tirkiye çûne Ewropayê û gelekî hindik fîlman xelat girtiye. Ev jî yek ji wan bû. Erê berîvan di jiyana her mêrekî de heye, bi vî awayî yan bi vî awayî. Li ev sehnekî cuda ye. Yên ku temaşe nekiribin û yên ku carek din bixwazin temaşe bikin, em carek din pêşniyaz bikin. Carek din temaşe bikin. Her ku Festîvala Locarnoyê di sala 1946 de dest pê kiribû, îsal heftê û heftemîn car li dar dikeve. Îsal heftê gela wê jê dest pê kiriye wê hevdeyê gela wê jê bi dawî bibe û em careke din sürûyê bibîrtînin, Yılmaz Güney bi hurmet bibîrtînin.